Mihemed Îsmaîl endezyarê çandiniyê ji Kobanê li gel min e. Kek Mihemed dem baş bi xêr hatî. Li cem me Savî gek dil bixwî. Serçavê li cem me dibê li Kobanê dibêjin mûsim şeba bû. Mûsim îsal şeba bû. Baş bû yanî. Cotkar razî ne? Wala razî ne gelekî xweş bû mûsim. Tikê bê meselen ê avî hema av nedan. Ê becê jî hema nêzîkî avî datînine yanî. Yanî her çiwalek çendan tîne yan jî çend çend anîn. Yani tigê bê mesela şimilek erd cen ha tê çan tê çinîne bîna wa rapore de gotî yanî. Pirek can digê meselen 45 çiwal şimilek erd datîne yanî. Avî. Na na bejî bejî avî tune cem. Gelekî ji xwe avî li Kobanê avî gelekî kêm e. Lê min xwest vê bizanibim yanî rabûna ava çemê Ferat ziyan gihande musima zeviyên li derdora çem. Walla hinekî ew gundên me hane ku li ser xeta çemê Feratê meselen wekî gundê Boraz, Qûmliq, Zerkotek ba gundana hinekî zirar dîn yanî. Tedî ku mesela hî yanî bilindbûna çemê Feratê bi rengekî tu awayî belkî 20 sal ne wanî ti cara bilind nebî yanî. Li gor Yani wana zirar dî ye. Zerar li gor nerîna te îsal wê musima genim jî baş be weke ya ceh? Wê gelekî baş be ya mamoste Dilbixwîn wê gelekî baş be ya. Kanî bêjî mesela îhanê ku hinekî xizmet kirî û mewduê kimawî kirî kî yanî avî û bejî wek hevdê ye. Yani belkî hinekî bes avî tenê ew avî hane pîşê danêkê feqet lixê. Xelk berê xwe dide çandiniya zeytûn, darên zeytûnan û fistiqan û meselen Kobanê kek Mihemed Kobanê her demê bi bi ceh û genim re mijûl bûn ne bi salan yanî malbata min bi xwe. Heta bavê xwe me îqna kir ku em darê fistiqan biçînin çavê me derketin. Rastî. Xwe bi ceh û genim ve girê didan. Sebeb çi ye? Hinekî rast hinekî cew genim yanî tu kanî bêjî wek dibê karekî rehet e. Aha. Tamam. Ew to ew tovê xwe li erdê direşînin û taliya salê mûsemê tên radikin û em bên dibirin difirotin. Lê bes ew salên yanî derbas bûyî sê çar salê derbas bûyî pênc şeş salê derbas bûyî em bêjin hinekî kêmbûna baranê Hîşt meselen em bên wek dibên yanî xelk dev cê cew genim berdê berve daran herê û bilmuqabil bihabûna fistiqan temam û bihabûna zeytê zeytûnan û em bên va texeyiratê hane ku çê dibin texeyiratê menaxî mesela meselê baranê kêmbûnê baranê va sala salên hane ku çî da hîç ku xelk meselen em bên wek dibên nametî tefkîrê xwe biguhêrê yanî. Haletê şewatê çêbûne qet li Kobanê? Mamoste tama hîn negihîştê wê merhelê honek ku zad bişewitin. Lano zad cem e hîn li Kobanê kesk in. Teqrîben tu kê bêjî yanî tek û tûk yanî patos dibine yanî. Pir kêm in yanî. Çi tê xwestin ji bo ku kesk in zad cem. Ji bo ku ew halet di dema pêş de çênebin kek Mihemed? Çi tê xwestin ji xelkê? Daha bîtir gerek hinekî hema berî vê fetrê bi mehekê meselen em bên bên kesên hane ser çandiniyê heyê çandiniyê ew mudirî zîraa meselen raba meselen kêlekê riyan hinekî em bên derman bikira bira ew gîha mîhayê kêlekê riyan derketî ew gîhana nemana em divên paketê rê meselen o yek ê dudiyar meselen daxwazî niha meselen ino Ew serîcê îtfaiyatan meselen di amadiyê de bin, tim hazir bin. Milet hişar bê meselen kesên hane mîtorê xwe bê xistî, kesên aliyetê xwe bê dixistî meselen sewan mîtorê avdanê daran in, ew ê direktorê ku digerin yan ku ar mar çe dikin, ew ne hace meselen makînê xwe hebin, hace direktorê xwe hebin. Xwedî patosê meselen hişyar bin, em bên Tiştên hanek aram ve dimrînê îtfaiyet bi wan re hebin hazretê xwe biribin yanî. Gelekî girîng in ev tiştê te got û hêvî dikim her kes tedbîrên xwe bistîne. Zor zor spas Mihemed Îsmaîl endezyarê çandiniyê ji bajarê Kobanê.